براستيج بو پێشکەتنا ئاستا خوێندەکانێمە ساڵێن داویدا پێشکەتنێک باش مەدیتن لێ ژخوا يعني هجمارك باش هات تبلي خوندنا زانگه روجاوا بو و ئاستەک باشی براستî ساڵێ داویدا هات پێشخستن ji bo cihê dûr em karin bêjin ji birastî gelek xwendekarê me ji cihê dûr dihatin ji Kobanê dihatin ji milê dûr dihatin ji aliyê Dêrkê Rêmêlan dihatin divir de hin derfet vebû got zangeh li Kobanê ji wervekirin li Şerq ji wervekirin li aliyê Rêmêlanê ji wervekirin ji bo ku kesê got dûr bin derfeta wan hebin cihê xwe li bajarê xwe tevlî bibin alîkarî ji wan re bijî ji bo fakûltê me birastî gelek fakûltê me nû hat vekirin mînan kes bêjim salê çû de fakûlta zanistên civakî hat avakirin fakûlta zanistên civakî nava xwe de 5 beş di hewan beşê erdînîgarî dîrok felsefe civaknasî jinolojî jinolojî jî cihê xwe nava zanistên civaknasî de digirt dûr de weke beşekî xwendina 4 sal bûn ev beş çima vebû ji xwe pêwîstiya me vê beşî hebû yani weke zanisteke civakî vebû ji ber ku zangeha Rojava xwe dispêre esasê wê civakê yani em bêjin zangehek demokratîk û civakî ji ber vêkê pêwîstiya me bi xwendina zanistên civakî jî hebû û pêşketina wê hebû ji xwe îsal jî weke em bê pêmangehek nû ê were avekirin pêmangeha a bêjin a bilind ya huner ew jî li Dêrkê ye 3 sal e ji xwe ew jî girêdayî em bêjin xwendina şano û muzîk û sînemayî ev jî çawa be ji xwe derbarê vê pêmangehê ez bêjim ji xwe mamoste talîbîn ser ziman ji were jî ew bêtir hinek hejmar werxwestin hevdîtinê boran çêkirin kesê xwestek awan divê mijarî hey mejara sînema şano muzîk ê were hilbijartin ser wî esasî be ji xwe ev demekî baş bû ku komîtek hat avakirin ev komîteyanê jî ji bi serkeşiya tevçandê bi alîkariya zanîngeha Rojava û desteya çand û hunerê nîqaşî ku hatîn kirin li ser esasê ku em çawa huner yan jî çanda ku li Bakurê Rojhilatê Sûrî heyîn li ser esasekî akadîmî serbingeheka ilmî zanistî were dayîn ji xwe bi şoreşa 19 tîrmehê ve birastî jî pir guhertin û veguhertin di nava Bakurê Rojhilatê Sûrî de çîbû û li Rojavayê Kurdistanê jî çîbû ev guhertinên henê jî di nav van guhertina de çand û huner jî li pêş ket guherînekî pir mezin bi xwe re anî guherînekî pir pîroz bi xwe re anîn gavên pir bi nirx birastî jî hatin avêtin li Bakurê Rojhilatê Sûrî li Rojavayê Kurdistanê ama kedek ku hatî dayîn pîroz e lê netêrkerbû di kîjan aliyê de netêrkerbû di aliyê em bêjin avakirina kadroyên hunerê ê akademisyen bi vî rengî kêmasîtê de hebû li ser wî esasî jî komîte hatî avakirin biryar da ku bi serkêşiya dîsa dubare dibêjim tevçandê bi pêşengtiya tevçandê bi alîkariya zanîngeha Rojava desteya çand û hunerê biryarek da ku peymangehekî bi vî rengî were vekirin ji xwe peymangeh wekî gava destpêkê sê beşa nava xwe de dihewînê sînema muzîk û şano li ser perwerdekirin li ser 3 sal e her 2 salê destpêkê em bêjin warê tewrî de ye sala dawî jî warê pratîkî de ye ji xwe ev peymangeh xwedespêrê mîrasê gelê Kurd di aliyê hunerî de we jî anî ziman yanî stratejiya yan jî siyaseta dewletên dagirker li ser her çarparçên Kurdistanê yekem siyaset dihata dikirin ji bilî kuştin û talankirina gelê Kurd destê xwe tavê jî çanda gelê Kurd ji bo îna jî gelê Kurd jî ama li beramberî siyaseta qirkirinê pişaftinê helandinê ya ku hatî meşandin li ser gelê Kurd xwe parastiye birêya hunera xwe yanî êşê xwe anîne ziman çîrokê hezkirinê anîne ziman hezkirina welat bi rengekî hunerî aniye ziman dayîkan hertim dîroka Kurdan dîroka bav û kalê xwe ji zarokê xwe re li ber dergûşê birêya stranan tanîn ziman heta astekî ku bingeheka hunerî heye çandî heye ama li vê peymangehê bi rengekî akademisyen tê dayîn birastî jî ev
پەیمانگە هرۆلا وێ چییە؟ پاراستنا چاندا کوردا رەسەن، ئاواکردنا هونەرمەندên کورد یەک و لە هەر جihî لە هەر وڵاتێکی jî birastî jî tevlî ku em rastî qirkirinê tên, kuştinê tên, her tiştî tên ê ama her hunermendek li her cihekî bikaribe bibe nasnameya gelê xwe û li her cihê jî ku kar û xebatê xwe bike birêya kar û xebatê xwe jî bibe pirsgirêka gelê Kurd bi her kesî re parve bike û rola herî mezin jî bilîze ku çareserkirina pirsgirêka gelê Kurd bîne. Ama li kêleka wê jî birastî jî huner wekî rola xwe ya sereke dikare guhertinekî bingehîn di nava civakê de çêke. Ez ê ji dawî werim, ez ê peyama xwe bêjim, ez bihêvî me bi rastî jî ciwanên me li her şarparçeyên Kurdistanê, ne tenê li Rojavayê Kurdistanê, ne tenê li Bakur û Rojhilatê Sûrî, heyanî li Ewropa jî, li welatên derve jî heger mewhîba waya hunerê hebe, heger xwesteka waya hebe deriyê peymangehê ji wan re vekiriye dikarin serlêdana peymangehê bikin û ji xwe em li benda wan jî em ê hertim li benda wan bin.